هێزن ئەولەکاریە هەندرین di çaremîn roja operasyona mirovî ewlekarî de ya qonaxa duwemîn de di çarçoveya xebatên lêgerînê de karîn 75 kesên got bi gumanin endamê şaneyên razayê Daişê ne girtin û hinek ji wan jî di lîsteya yên herî zêde têne xwestin hebûn. Di qonaxa duwemîn de ya operasyona mirovî ewlekarî de li Kampa Holê alavên nû yên şaneyên Daişê hatin dîtin. Got tê de çekên pêşketî û di heyama çar rojan de zêdetirî 6 tunel hatin dagirtin. على الرغم من أننا نفكر بهذه الحملة منذ شهور. تبي كما هزرا في أوبراسيون بودم مهان دكر لجفن تركيا لسر دورين ما ريجري لبزابن متكرم بود سبيكرنا في أوبراسيون أركي مروفاني وأخلاقية لسر مل ما وكو هزن أولهيا هندرين أم في أوبراسيون دست بيجين بورزگار کرنا خلق جماعت ترسيا خستين دناف كامبا هوليدا كاردكن. Li çarçoveya tedbîrên ewlekarî de di roja çaremîn ya hemleya mirovî ewlekarî de bi hezaran malbatên Daişê li vir li bendêne got şopa tiliyên wan bêne girtin û qeydên wan werin nûkirin. Yani çawok merhelayekî em û koalisyona navnetewî li ser erdê bi plansaziya vê pengavê de bûn helbet cara duyemîn jî heman tişte dibe gonekî şekil hat bê guhertin koalisyona navnetewî diriya xurfên emeliyat û textît û tanzîm û müşawerê de li keleka Hêzên Sûriya Demokrat û Hêzên Ewlekariya Hendirî bi hev re hevkariya meşandina vê pengavê dikin. Ji ber tirsa hebûna gersaya mezin ya vê hejmarê de destûr nayê dayîn got em bêtir nêzik bibin. Hemle hîn berdewam e lê liv û tevgerê şaneyên Daişê nerawestiyane. Êrîş li ser hejmareke endamên hêzên ewlekariya hindirîn û şewitandina hin konan jî heye. Rêveberiya Xweser bi mehane hewl dide got hin malbatên Sûrî derbixe û hejmareke ji malbatên Iraqî jî derxistine. Da ku fişaran li ser kampê rake. Tevî pêkanîna operasyonên ewlekarî û dabişkirinên nû di nava kampê de lê hîn jî li kampê kuştin û şewitandin berdewam e. Pispor û lêkolînerên rewşa Daişê bawer dikin got piştgiriyeke teknîkî taybet ji Hesedê û hêzên ewlekariyê re pêwîst e da ku kontrolkirina kampê asêtir bibe. Lê heya niha jî ev yek pêk nehatiye. Biryareka operasyon di nava kampê de ji bo 7 rojan berdewam bike. Zana Umer Dingê Amerîka, Kampa Holê.